Ji eşqa te serxweş dibim ez. Ne êş ne birîn ger li cem te bim ez. Tenê ji eşqa te serxweş dibim ez. Ah, ne êş ne birîn ger li cem te bim ez. Li cem te bim ez. Gava li cem te bim, baran tê dilê min. Gava li cem te bim, sar dibin kulê min. Gava li cem te bim, baran tê dilê min. Gava li cem te bim, sar dibin kulê min. Bin sîka çavê te, dema hişyar dibim. Wek gula pencerê, dîtina te vedibim. Bin sîka çavê te, dema hişyar dibim. Wek gula pencerê, dîtina te vedibim. Gava li cem te bim, jîn şirîntir e. Gava li cem te bim, hêvî mestir e. Ah, gava cem te bim, jiyan xweştir e. Gava li cem te bim, hêvî mestir e. Hêvî mestir e. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelikek nû de ji xelikên bernameya Wêjename li ser Radya Bûyerê FM 103.5 ji bajarê Qamişlo hûn bi xêr hatine. Belê bernameya me ji xwe li gor hûn zanin çopînin. Bernameyeke wêjeyî heftane ye derbarê wêje, çîrok, nivîs, roman û her tiştê wêjeyê bi girêdayî be têkildar e. Her xelek mêvanekî. Helbestvan, nivîskar, çîroknivîs an jî romannivîs li stûdyo amade dibe, li ser berhem, jiyan û nivîsên xwe diaxive, em wê sohbeta xweş bar jî parve dikin. Belê guhdarên hêja ta ku em û hûn mêvanê xeleka îro nas bikin, bi hev re em vê rapora han ku hevalê me li kontrolê amade kirine bişopînin, guhdar bikin her wiha temaşe jî bikin. Di sala 2011 de weke projeyeke kêmpeyda bi rojnameyeke bi navê Nûçeya Dawî re kar kiriye lê mixabin ji ber rewşên aborî proje têk diçe. Dûv re di rojnameya Bûyer û kovara Sormeg de jî xebitiye. Li gor helbestvan Xalid Omer diyar dike, destpêka mijûliya wî bi helbestê re ji navtêdana malê dest pê kir. Dîwanên Cegerxwîn û Cizîrî li ber destan peyda dibûn. Di pola heftan de bi awayekî jixweber û li gor tîpên zimanê îngilîzî fêrî xwendin û nivîsa kurdî bûye û di pola dehan de yekem helbestên xwe nivîsiye. Gelek helbestên wî ji hêla gelek hunermendan ve bûne stran. Mîna Sefqan Orkêş, Şeyda, Bengîn, Masûm Şikakî, Zoya, Raman Osman, Hêvî, Ferec û Kadar, Deniz Firat û her wiha Koma Gulîstan û Helebça jî. Sê dîwanên wî yên helbestên klasîk destnivîs hene. Her wiha dîwanek li ser rêbaza tefîla erebî û her wiha bi dehan çîrokên wî jî destnivîs hene. Helbestvan Xalid Omar ji ber perçebûna tevgera rewşenbîrî xwe dûrî hemû rêxistin û yekîtiya nivîskara kiriye. Niha li radyoya Arta FM kar dike û li bajarê Qamişlo dijî. Li maleke de ku pirtûkên kurdî mîna dîwanên Cizîrî, Xanê û Cegerxwîn tê de, mîna alavên bingehîn yê jiyanê peyda dibûn çavên xwe li ser helbestê vekir. Roj bi roj helbest û tîpên kurdî mîna zaroktiya wî pê re mezin dibûn. Pê re jî piştî pênûsa helbesta li serê tiliyê wî de kat dan, helbestvanên gewre mîna Seydayê Tîrêj, Salihê Heydo û Evîndarê Xemgîn ew hembêz kirin û lê xwedî derketin. Îro roj helbestvan Xalid Omar ji navên xuyayî di helbesta kurdî de û bi taybet li gor temenê wî jî di ya klasîk de tê naskirin. Îro li me re ye li studyoyê mêvanê me helbestvan û nivîskar Xalid Omar tu bi xêr hatî. Spas, spas, xêra xwe têr we be û spas ji bo we û hemû karmendên radyoya a bûyer. Spas, tu bi xêr hatî ser çava gelkî bi xêr. Belê guhdarên hêja ji xwe mecbîr kirin bêjin hûn dikarin li ser rûpela me yê Facebookê Bûyer Press slash Erebî me bişopînin her wiha ji me re binivîsînin pirsê xwe jî bikin ji nivîskarê me her wiha di riya nimra me yê WhatsAppê re 0938 280 814 û nimra erdê 429 101. Belê birêz Xalid Omer carek din tu bi xêr hatî. Em ê destpêka pirsa xwe ji helbestek te pê bikin. Belê. Xalid dibêje li ser şairên vê serdema me, Weke pezê mehrûmê cehma keritan di nanê tisî, şairên vê serdema me weke nepoxa bifisî. Tewl vê nûjeniya me bûye qada her kesî. Malê talanê ye birawo, ne xwedî û ne wesî. Gotinên çewt û çeqober tu bi tiştekî nahisî. Ên xwe dane dorê pirrê wan ji nezanî ji miflisî. Hêdî hêdî ya birê min tu neşêrgo bêkesî. Helbestvan Xalid Emer rewşa helbesta kurdî bi giştî di vê helbesta han de dicivîne. Me lê guhdar kir, me rewşa helbesta kurdî li gor te helbestî nas kir. Lê em dixwazin hinkî tu ser biaxive bê çawa dinirxînî vê helbesta han îro roj. Belê ji xwe helbesta kurdî em di rojên me yê ana de ji xwe ku derfet jî çêbûne tevî ku derfetên hatine pêşiya wêjeya kurdî û hatî pêşiya çanda kurdî di nerîna min de hîna di gelek kêmaniya de ye helbesta kurdî. Helbesta kurdî hewcedar bû. Gûşkaniyê resen vexwe. Hewcedar bû ku zimanê ê ê helbestê ê helbestî bêtir pêş bixîne li gor alavên hatine berdest. Lê mexabin ew jî çênebûn. Em ê em karin li ser helbesta a a klasîk hinkî em bisekinin. Ji ber te klasîk bêtir nivîsîne. Em ê qala helbestvanekî bikin berî hevqay sal em ê qala Cegerxwîn bikin. Bê ew helbestê klasîk bi mercên klasîk bi wî şêweyê wî yanî bi eynê mercên klasîk yanî xweşik pêk danî di rê helbesta xwe de. Piştî hevqa sal ji çûna Cegerxwîn Helbestvanê li dû Cegerxwîn hatin, em nabên bi giştî, ji ber hene helbestvanin xwedî nav hene. Lê tiştê ê li ber çav diyar e. Xwestin hawê Cegerxwîn bikin lê hawek qels bû gelekî. Ew ew alavên ê Cegerxwîn di helbesta xwe tanî wan nikarîbû bi kar anîba. Ew mercên helbesta klasîk nikarîn pêk baniyanan hundirê helbesta xwe de. Ji ber wilo jî helbesta klasîk em nabên bi giştî lê piraniya wê qels û lawaz ma. Qels û lawaz ma. Helbesta kurdî a nûjen a ku divabû ji em bêjin ji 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 hundirê ji malzaroka A helbesta klasîk derkeve, helbet tê tişkî nih bike, tê kevnê xwe tê nih bike, tê bingeheke nih jêr deyne. Sed mixabin helbesta me yê nûjen jî dîsa em naemînin, em nabînin bi giştî ji ber tamîm gelkî şaş e. Piraniyê wan hawê helbesta erebî a nûjen kirin. Helbesta erebî a ku hawê Helbesta Ewropî a nûjen kir. Yanî ne ji ne ji ne ji ne ji çanda kurdî, ne ji folklorê kurdî, ne ji folklorê kurdî hat, ne ji wêjeya kurdî kevin tiştek neh li ser ava kir na. Hawêkirin bû lê ne hawêkirina yanî li hawênik hinek qels û lawaz bû bi rastî ew jî di gelek ciyên xwe de. Yanî ana li cem me Em bêjin ew wêjeya a devkî, edebşîfahî hebû. Yanî wextê tu li wê dinare tu wan tu wan stranên kevin ew ê dengbêjî tu lê guhdarî dike û tu beramber datîne ber helbestên nûjen ê ê ê di esrê nuh de derketine yanî gelekî ast gelkî bilind e. Yanî çima tu li ser wê ava nake? Çima mesela tu here hawê xeynî xwe bike û bi şêweyekî lawaz. Yanî nerîna min de helbesta kurdî. Teqlîda erebî dikir, erebî jî ya ewropî dikir. Ha nikarîbûn nikarîbû ji nexweşik ji kaniya xwe vexwar. Dibe ku helbestvan kurd ji kevn de jî helbesta nûjen nivîsand wek Qedrî Can lê ê niha hewl dan nikarîbûn bikin wê asta hanê dibe. Nikarîbûn na. Belê em bêjin Xalid Omer çima xwe berda helbesta klasîk? Te bi helbesta nûjen ya herî hêsan û tu çi binivîsî kes te nagire. Belê. Çima xwest vê tengaya han di warê helbestê de? Li ba min ê min helbesta klasîk ji xwe wextê min çavê xwe ser pirtûkan vekir. Pirtûkên li ber destê min peyda hebûn ew dîwanê klasîkî yê kurdî bûn. Min jê hez kir. Malbatê jî guh dida wêjeyê. Ev bandora han li li wek li kesayeta min bû û min ji wêjeyê hez kir. Min xwest ez binivîsînim, min ji şi'r hez kir. Min şi'rê erebî jî pir dixwendin. Ê kurdî, ê klasîk min gelkî xwendin. Me tê bîra min çûkaniya xwe di mihawê wan dikir. Mihawê wan dikir. Mihawê Cegerxwîn dikir, carna mihawê Cizîrî dikir. Em dinivîsî. Min jê hez kir yanî û min berdewam kir. Xalid malbatek oldar dirabû. Belê. Got me li raporê jî temaşe kir pirtûkên Cizîrî û Xanî û Cegerxwîn li ber desta bûn. Belê. Di mekteba Te çavê xwe vekir te ser van pirtûka van helbestê han te çavê xwe vekir te helbest nas kir. Ta çi astê ev ev rabûna di vê mala han de zaroktiya te û mezinbûna te bandor li helbesta te kir. Belê helbet. Yani bêjin Xalid mal li Klod ranebû baye li ba bû ku helbesta klasîk nenivîsîne. Helbet. Ba ku ne helbestvan yek car ne helbestvan ba jî. Helbet. Helbet civaka me ro gelekî rola xwe dilîze di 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 çêkirina helbestvanekî de. Civat bi xwe rola xwe gelekî dilîze. Yani wextê me ro çav bavê xwe dike ya çav apekî xwe dike kêfa wî çûkanî de. Kêfa wî ji wêjeyê re tê dixwîne me ro lê guhdarî dike ba wê ew bandora han bi me ro jî re dimîne ba. Belê li gor Xalid mercên helbesta klasîk yên ya em bêjin têgihiştî ya an guncaw ya an cîgirtî. Belê. Li gor te çi ne? Helbesta klasîk helbet mercên wê hene bavê min. Ew mercana jî ji ku giyane me? Ji wextê me helbesta ê kevn kevnî kurdî xwendin. Baba Tahirê Hemedanî, Cezîrî, Ehmedê Xanî heta tu bigihêje serdema Cegerxwîn şê yanî ew mercana ê divê di helbestê de peyda bibana helbet wezin hebû. Wezin berî her tiştî we klasîk. Behr behrin kurdî hene. Ê ku ez dibêjim bi gumana min hayê gelek helbestvanê ê ana dibêm klasîk dinivîsîn belkî hayê wan jî yê tune yê. Behr. Yanî bihûrin mueyen hebûn. Ji bilî kêşe û qafiyê û ev van tiştê bû. Weznek wê hebû, behrek wê hebû. Ana wek em bêjin mesela di erebî di 16 behrê wan hene. Di kurdî jî di eynê behra hene. Îca hin behrin hene ê me û birayê me yê ereb wek hev in di rengê xwe de û hin jî cuda ne. Li gor taybetmendiya zimanê kurdî, ana zimanê kurdî mesela di sakinat pêşî qebûl dike, zimanê erebî qebûl nake. Ev rola xwe di wezn di wezna helbestê dilîze, di muzîkayê dilîze. Wêneyên wêneyên tên bikaranîn di hundirê helbestê de, xurtbûna dawetîpê a qafiyê jî ew jî rola xwe di helbestê dilîze û girêdana helbestê Bi wijdanê gelêrî ve. Belê. Ew jî xurtbûnê dide helbestê. Yani ana ez bêjim helbestvanekî wek Cizîrî wek Cegerxwîn. Tu dikevî kîja malbatê de tu dibînî hin helbestên wan ezber kirine, ezber kirine heta. Ev yek aye ne ji ber xwe tê. Helbet bandorek heye heta ezber dibin ev helbestan. Mesela Seydayê Tîrêj helbestên wî ezber dibin, Salihê Heydo ezber. Hin helbestvan hen helbestên wan tên ji bîr kirin. Ev jî yanî ev wek delîlê xurtbûna vî helbestvanî û qelsbûna helbestvanê din. Helbestên me yê herêmî keskî bandora xwe te kir ê klasîk dinivîsîn bê Salihê Heydo, Seydayê Tîrêj, Evîndarê Xemgîn bêtir tu kê wilo nêzîk Belê bêguman bêguman ez xwe ez xweşbextane me. Ez mehzûz im. Ku ez di bajarê Hesekê de çêbûm, ew bajarê Hesekê ê ku navin gilkî giranbuha di wêjeya kurdî de nişteciyê wî wî bajarî bûn. Mîna Seydayê Tîrêj me ew dît, ez çûm civata wî. Mîna Salihê Heydo ji xwe heta ana em hevdu dibînin. Mîna Mehmûdê Sebrî evîndarê xemgîn ji xwe heta ana xwe emrekî dirêj, temenekî dirêj jê re dixwazin. Ji xwe ji bilî wan jî em bêjin zimanzan û nivîskar Kurd Brahîm Xelîl ew jî li bajarê Hesekê û ji xwe helbestvan gelek helbestvan in hevalê me yanî navên wan hene di helbesta kurdî de bajarê Hesekê Pirê wan koç bûn mixabin. Piraniyê wan koç bûne lê hîn piraniyê wan jî yanî gelek ji wan mane. Mîna ana hevalên me silav jê re meselen bavê Nisrîn Mişel bavê Mişel Osman bavê Nisrîn li Hesekê ye. Ji xwe Salih Heydo jî hîn li Hesekê ye. Belê. İbrahim Abdul Hewlêrê Slavê Meger hene. Slavê Meger hene. Ji xwe Husên Mamê, Husên Şakir ev giş yanî helbestvan in. Mehmûd Badillî. Mehmûd Badillî Slavê Meger hene. Ev giş bajarê Hesekê em em tim li civata hevdû bûn. Hevdû bandor dibûn. Bandora bandora me li hevdû hebû. Wê bandorê helbet xwe davêt ser pela jî. Belê guhdarên hêja kesê dixwaze bi me re têkildar be dikare ser rûpela me yê Facebookê Bûyer Press slash Erebî binivîsîne her wiha nimra erdê 429 101. Em ê bi hev re herin navberek kurt me li stranek ji helbestên helbestvan Xalid Emer guhdar bikin ger dengê te tê. Hêja em carek vedigerin ji mêvanê xwe li studyoyê stran xweş bû jî lê mixabin dem mertin neyê em wişî guhdarî bikin. Birêz Xalid Emer wek helbestvankî Kurd te helbesta klasîk nivîsîne di nerîna te de astengiyên pêşiya helbestvanên Kurd bi helbesta Kurdî îro ro tu çawa dibînî çi ne? Belê. Astengî hene helbet. Helbet pir in jî. Pir in jî. Lê astengiya herî tê pêşiya helbesta Kurdî di gumana min de Helbesta kurdî hewcedarî dezgeh in wêjeyî ku guh dabana bêtir mijara helbestê li helbestvan muxatebana wî dabana pêş riyê têkiliya gelek jêr vekiribana riyên rewşenbîrî jî yanî heta li ser Rewşenbîriya wî jî kar hatiba. Festîvalê çêdibin. Belê, belê. Ev yek ji astengiya ye. Astengiya di dua rewşa ku em tê de bandora xwe li derûnê gelek helbestvanan kir rastî û çilo jî yanî gelek helbest jî hatin derketin holê. Yani geleka jî geleka jî nivîsand helbestin lawaz lê ji ber derfetên ragihandinê û têkiliya çêbûbûn ew helbestvana ew helbest jî hatin yani hatin qebûlkirin hatin qebûlkirin û festîva diketin mehrecana de diketin semînera de vê yekê jî helbesta kurdî a resen a em jêr dibên a resen a a guh wê qebûl dike û civak xweş xweş wê dibîne ziyan lê kir bi rastî. Asya di gumana min de tim yanî ê helbestvan xwe dide xwe didît û girêdayî siyasetê. Yanî vê yekê jî bandora xwe li hundirê naveroka helbestê kir. Yanî gerek helbest di ser di ser di ser van tiştana re ba. Helbest multezim ba ne ne multezim ba. Girêdayî êş û azarê azarê miletê xwe miletê xwe vana. Wek nerîn ez heman mijarê de helbestvanek ne girêdayî be yan jî pabendî pirsgirêka Kurdî yan jî qediyakê be. Tu nabî helbestvan? Yan divê Ne me gelek helbestvan hene partiya jî dikar dikin lê helbesta xweş dinivîsînin. Ez ne vê dibêjim, ez dibêjim nû siyasetê bandora xwe li naveroka helbestê kir, hiştê helbestvan dûrî nivişka rastiyê keve. Yanî di rewşên wilo de Bavê Rewan gelekî bandora wêjevana, bandora kesên guh didin wêjeyê û çandê ê helbestê dinivîsîn gelekî rola wan di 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 xweşkirina rewşa a a milet bi giştî de heye. Û heta di berxwedana wî jî de, rolê di berxwedana wî jî dilîze. Lê ji ber bandora siyasî yanî ev ev yekaya çênebû, ev yekaya çênebû bû lawaziyek ji helbestwana re bi rastî di nerîna min de. Yanî nikarîbû bi mêranî û û bi nerînek dûr li li doza miletê xwe nerîva. Yani em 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 dîsa em navên bi giştî lê piraniyê wan ketin vê şaştiyê de û vê yekê jî bandor li helbestê kir. Yani dûrbûnek di navêna gel û û helbestvan de çêbû ev yek ji sedemên wê bû bi rastî. Ji xwe te behsa Yani hûrbûn hûrbûniyên jiyana a miletê de ew tefasîlana yani helbest nêzîkî wê nêzîkî wê nedibû ê ê ê gerek Ê gerek nêzîkî biba, gerek nedibû. Yanî ji darê ji darê sed mixabin ê helbestvan peltenê didît. Ew hewcedarî gi şaxê jî bibîne. Gi behsa şaxê bi xwe bike heta digê pelê lê pel tenê didît ji darê. Sed mixabin. Ez vê pirsê bikim herin helbestekê bixwînin niha ji ber me behsa helbestvanê ku ragihandin wî di pêş yan jî partî di pêş yan Gelo ragihandin ji xwe te karê ragihandinê kirî tu heyan qeş dike. Ragihandin helbestvanan çê dike? Gelek hevalên me hen helbestvan jî hen û karê ragihandinê jî dikin. Ragihandina me yî kurdî bi taybet ji xwe gava derfet cêr çêbû ê guh didan zimanê kurdî û ragihandin hewcedarî wan bû nivîskar û helbestvan bûn. Ji vir wilo jî him ev alavên ragihandinê hewcedarî van helbestvanan bûn, him helbestvan jî hewcedarî vî karî bûn. Yanî nêzîkî karê wan bû. Ana gelek ez gelek hevalên min hene wek ana bi min re yê. Ez wî ez wî li kêleka hevdû ne. Hevalê me Ebselam Xoce helbestvan helbestek nûjenî xweş dinivîsî bi rastî silavê me jî jê re hene. Em nêzîk bûn mîvanê xwe jî. Ew jî Bera dengê me ji vir dihere. Belê. Bera xwe amade bike. Helbestvan e. Û gelek nimûne hene wilo. Em helbestekê bixwîn. Belê. Me guhdar bikin. Helbestek Cizîrî hebû tê dibêje Selwa sehî qet xemilî lew kemilî mestana reqs. Min jî min heman ritmê li ser heman ritmê ez dibêjim Selwa sehî qet kavilî lew ev gilî halana reqs. Cobar çikîn roj ve mirî ser agirê sêlana reqs. Kolan bi kolan war bi war nav bombe û têlana reqs. Reqsa giran lê ew ne wek ya bav û ya kalana reqs. Poşka reş e xemla me tev dengê newa pêlana reqs. Em sinbilên ber kêr û das, wek şêweyê palana reqs, em av û av, çûn û niza, lê mişteyan leylana reqs, em av û av, çûn û niza, lê mişteyan leylana reqs. Dest xweş. Belê xal salane em dibînin bi dehan dîwanên helbestên kurdî yan jî Hemû cureyên wêjeyê de tên çapkirin. Çend lê bêtir helbest. Ev dîwanê hanê pirrê wan ser nêvîr cem karin bêjin hukm bikin. Nagê wê asta çapê, nagê wê asta xwendinê. Tevlo jî tên çapkirin û tên belavkirin û reklam ji wan re propaganda çêdibe û dikevin pirtûkxaneya kurdî de. Ev hejmara mezin ji pirtûka ji dîwana li gor te Gelo dewlemendiyek ji pirtûkxaneya kurdî yan jî qelsbûn û lawazbûn jê re yê? Belê. Û çare çi ye? Belê. Ji xwe gelek helbest dîwanên helbestê hatin çapkirin. Salane bi dehan ez bêjim. Belê. Belê. Û piraniya wan jî helbest in. Helbest nokim got helbest in. Yani sed helbest yani xwe sed mixabin ku helbest in. Yani wek Li gor mero lê dineri yani yek ji derve bê lê bineri. Ê bê nivîskarên Kurd giş helbestvan in. Gişa berê xwe dayî helbestê. Yanî bi vî rengî helbest jî erzan dibe me anu newloyê. Helbest şêweyê herî bilind û balayê di wêjeyê de a herî zehmet e. Yanî ne malê erzan e. Lê mixabin çima bûyî wek malê erzan? Ji ber hat fêmkirin ku helbest li hevanîna gotinê ye. Helbest ez çi gotinê ez çi gotinê bêjim ê bibe helbest. Ji ber dezgehek tune bû van tişta em bêjin debit bike. Dezgehek tune bû şêweyên rast ji helbestê re bide xwanêkirin. Yanî dezgehek tune bû berevaniyê di ber helbestê û mafê helbestvana de bike ji ber wilo bû şulê berdî berdan. Wek em kurmanciya reş bêjin ji ber wilo wilo bû. Ana di demên pêş de reş wilo bimîne jî tê bîne giş min çîrok jî û ca ê hewldanê romana jî çêbine giş min roman. Heman astê. Bi heman astê helbet bi heman astê. Ji ber wilo em dixwazin debta. Gunehê kê ye guneh? Kî gerek di ber vê derdê han de raweste û şerê wê bike yan jî em bên çareser bike yan jî pêşniyaran bike yan jî van helbestvanê hanê bide hev yanî ez bêjim. Belê. Ana bavê wan em wek em bêjin yanî dezgehên me dezgehên me çêbûne di em bêjin li Rojavayê Kurdistanê dezgehên me çêbûne ew dezgehana gerek berpirs bin di ber vê yekê de. Nehêlin çap. Nehêlin. Gerek sansor mafê çapê mafê çapê nedin her kesî. Nedin her kesî. Yanî di ew dezgehana di hundirê wan di kesin pispor hebin ji bo Ez ê ji te vir bibirim bes dîwan tên çapkirin û deste haydar ne haydar jê jî. Ev çênabe vaya. Gerek nirxandin hebin. Hundirê van dergehan de ew nirxandina ew nirxandinin ku çê bibin ew berpirs bin ji ber derketina dîwana de. Yanî maf bidin ê çapê yan na. Lê bi wijdan û damîr yanî. Yani divê ev desteya hanê weşanxaneya Heydar bike got tiştek neyê çapkirin ne diriya wan re be. Belê gelek kesin pispor hebin di van dezgeha de ew berpirs bin tê de. Yani nerîna bide gerek wilo bi. Û gelek kesin kesin me hene bi rastî me ro bejna xwe li ber wan tayîn ji meselê fêm dikin yanî xwe tiye meselê ne. Yani ew jî xwe qels û sist hew xwe qels û sist bikin yanî dakevin meydanê bi xurtî û dengê xwe bilind bikin û tiştê baş û nebaş ji hevdû cuda bikin tayê reş û spî ji hevdû cuda bikin. Di di gumana min de helbestvan û nivîskar mêranî gerek mêr be. Yani ana ez tir behsa tişkî bikim. Berê axa hebûn û zilamê axa hebûn. Axa desthilat bûn. Zilamê axa ew kesê ew kesê destê wan ê lêdanê bû yed darîba bû. Yani di wê di wê di wê cihlê de û di wê rewşa nexweş de em bêjin şairekî wek Cegerxwîn berxwedan hemberî wan dikir bi sedan helbesta li ser li ser axa û li ser şêxa û li ser desthilatê bi mêranî digot û diket hepsa di û lêdan dixwar ji rastiyê netirsiya. Gerek helbestvanê me û nivîskarên me êdî bes e yanî yanî ew dema tirsê hatî rûxandin. Yanî çima çima nabe çima dengê xwe bilind nakin. Bira mêranî dakevin meydanê. Ji me gişa ji me gişar lazim bavê re. Yanî ji me gişar yanî kes bidûn istisna yanî. Mêranî jî ê nivîskar û helbestvan lazim. Ew mêraniya ku karibe civatê biguhere li gor armanc û daxwazê ê xwîn ber hatiye rijandin. Yanî me gelek xwîn rijandî di van salana de. Yanî wek dibêjin xwîna mêra ev erd bi xwîna mêra hatî stran. Yanî gerek yanî wilo fût nere. Wilo fût nere yanî ev tiştê pîs wilo dernekevin holê bi rastî gelekî şerm. Belê em li diwarê helbestê dimînin yanî heya kengî wê helbesta kurdî ya klasîk em bêjin yan jî a an û cen jî pirê caran wê di wê dûbarekirina han û di wê qalkê kevn de ew gotinên em bêjin erebî mustehlek û nema kes bi kar tîne wek mînak em kurd in serbilind in em ê çavê dijmin birjîn û em û çavê ez evîndarê çavê te û Li hevhatina gotina wek ana got. Wê kengî helbestvanê Kurd ebe û kirasê helbesta klasîkî herî kevn tev rêz û hurmeta me jêr heye lê niha îro ro roja teknolojiya û Facebooka û înternetê te nas kir. Wê kengî ev helbestvan. Nima behsa wela welatê min nav çar welata de perçe bûye. Nima behsa tiştûla klasîk bike. Belê. Çi ji wan re diyar? Ez dixwazim tişkî bêjim ana ji me werê Ev dubarekirina hanê heya kengî? Ji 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 ê berî xwe anîn. Ew bi xwe newloyî. Ana ez ê bêjim ji helbestê kevin mîna Cezîrî. Belê. Yanî wextê Seydayê Cizîrî wextê dibêje helbestin wî hene yanî tu dixwîne yanî di tim di tim bi nehbûna wê dihise. Her wiha jî helbestin cegerxwîn hene tu tim bi nehbûna wê dihise. Bi erebî dibêjin yeslih li kul zeman û mekan. Yeslih li kul zeman û mekan. Lê ê me yê ana giş ew dubare kirin ev tiştê te got. Ev tiştê te anîn ziman an levhatina gotinayê. Na ne levhatina gotina bû. Bi rastî behremendîk di helbestên wan de bû. Daek hebû. Dawetîpên corecor, qafiyên mutenewa hebûn. Gelek mijar te anîn holê. Yani ne hew tenê ew lihevhatina a a hevoka bû a rastkirina qafiyê hember qafiyê bû bê wate bê mane. Na ne newlo bû. Yekcar newlo bû. Belê em ê li strankê ji helbesta te guhdar bikin bi dengê hunermendê hêja Sefqan. Li balî tu gelo ma tê hevala te dibim mêvan li nav xewn û xeyala te li balî tu gelo ma tê hevala te Dibim mêvan li nav xewn û xeyala te Deka roja ku pala min li pala te Tu dûrî wez dinoşînim peyala te Deka roja ku pala min li pala te Tu dûrî wez dinoşînin peyala te Tu dûrî wez dinoşînin peyala te. Erê esmer erê xala li nîvadê hemû hêviyên li hawir dor me bûn gavê. Erê esmer erê xala li nîvadê hemû hêviyên li hawir dor me bûn gavê. Şev û rojên li bîra me hemî man ku şemala min surê lê daye û şemala kem. Şev û rojên li bîra me hemî man ku şemala min surê lê daye û şemala kem. Şemala min surê lê daye û şemala te. Erê esmer bihar. Belê guhdarên hêja, em carek din vedigerin cem mêvanê xwe li stûdyo, mêvanê me helbestvan Xalid Omer. Hûn dikarin me re beşdar bibin ser rûpela Facebook Gurpress slash Arabî û nemra erdê 429 101 hinek name ji me re hatine silav in di riya rûpela Facebookê re. Me wan bixwîn Bengîn Dilbirîn dibêj Munewwer, Şehnaz Mihemed û Zerîfa Segvan dibêj êvar baş mamoste. Mehmûd Kîkî bi awakî henekî dibêje Lebrehîm Xelîl Sar zimanzan ji xwe helbet zimanzan û mamosteyê me yî zanîngehê jî sayê me ji bo her du war hene. Fuad Xelo silav dişîne Abîde Hacî êvar baş bo we. Wal Şêx Mûs û Wefa Hesen û Mihemed Reşik silav şandine. Çawa. Şehnaz His Şîndar Hiso jî Ebdurehman Şemdîn dibêjî serkeftin ez bi heyrana welatê xwe bim xuyayî êşayî giran e dûrî welatê. Silav ji bo te birayê Ebdurehman Şemdîn. Belê birêz Xalid em vegerin mijara xwe. Em helbestekê bixwîn yan pirsekê bikin? Tu azad. Tu serbest î. Em helbestekê bixwînin? Diyal. Ka. Xwe piştî bobelata a bi serê Efrîniyat hat, me ev helbest nivîsî. Wey li min ferman e dîsa, ser serê kurdan e dîsa. Dijminê me yê xedar e, eskerê toran e dîsa. Li çiyayê me yî kurmênc ceng û serhildan e dîsa. Pelê zeytûnan bi xwînê kesk û sor reng dane dîsa. Keç û xortên me di şer da man û yan nemane dîsa. Him hima şêran ji kur tê cenga Kurdistan e dîsa. Pişt û alî gir çiyan e, ew şikefta hane dîsa, dost û yarê me zinar in, tehtê nav geliyan e dîsa, hêviya me bes Xwedê ye û fîşeka şervan e dîsa, ey reqîb her vaye qewmê mîdiyan volkan e dîsa. Dest xweş. Xwe silavên me ji xelkê me yê Efrînê re hene û ji berxwedana wan ê serdemê re. Û şervanê me yî ê go şer dikin niha li çeperê şer. Silavên germ ji wan re. Lê birêz Xalid helbest çilo dikare xizmeta civakê bike? Mademê bandora gotinê Belê. di civatê de heye. Mademê gotin kare gelek tişta bike. Gotin ramana çêdike. Gotin Siyasetê ava dike. Gotin nerîna diguhere. Helbet helbest jî gotin in. Lê divê bi zanebûn ew gotinana bên ser pela. Yani di nerîna min dê helbestvan gerek guh bide hûrbîniyên jiyana civaka xwe. Yani ne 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 tiştê giştî dibişte tiştên taybet. Berê xwe bide wan. Berê xwe bide cî dera ku êş jê derdikeve. Berê xwe bide wê, ne pesnê êşê bide. Pesnê ne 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 qala êşê bike. Qala qala sedema vê êşê bike. Qala sedema vê êşê bike û dermanê wê çi. Ne qala êşê tenê bike. Yani ê helbestvan gerek têra xwe civata xwe nas kiribe, li ser civata xwe xwendibe, derûnê derûniya wê nas kiribe, gelekî dan û stendin bi xelkê wê re kiribe. Ê helbestvan gelekî dibê xwende be, dibê xwendibe gelekî. Heta şê heta em bêjin ew gotinin gotinê ê ê ê gi merov diguherin li bayî çê bi zanebûn. Yani ê helbestvan gerek berê jî me got dîsa ez dubare gerek mêr be, mêranî cem wî hebe. Bê tirs hemû tiştên xwe bêje û bigihîne. Ne tenê bimîzîne, bêje û bigihîne. Zanibe çilo bigihîne. Zanibe çilo bigihîne û tiştê herî gerekî jî yanî ev kesên me yî kesin hene yanî bi rastî karin bandorê bikin, bigihên hevdû, li ser hevdû rûnên. Bi mêranî yanî tiştekî ji bo vê yekê bikin. Yanî helbest kare gelek tişta biguhere. Lê wêrekî jêr divê. Lê wêrekî jêr divê. Yanî meriv zan bê çilo hema ne me gotina xwe de meriv çilo zan bê gotina xwe bavêj. Ew gotin ê ku keve û ê çi bike. Bandora ê çi be. Helbet. Helbet helbest kar gelek tişta bike. Belê em dibêjin gerek û gerek û gerek û gerek ê helbestvan wilo bê helbestvan wilo bê. Belê. Lê tu nabînî kesê me yê helbestvan û nivîskar û rewşenbîr dûrî civaka xwe çûne. Gelekî jî. Xemsarîk mezin navbera wan û civakê de Gelekî. heye. Tev ku ê nivîskar û dibêjin wijdanê gel e. Belê. Lê mixabin tiştekî ji gel re nake. Gelo ew vedigere tirsek di hundirê wî de yan jî nivîsî û tiştek jê ne encam nestendiye yan jî bê bêzar mayî ji hêla civakê ve. Belê. Sedem li gor bê çi ne? Çima wilo bêzar mayî ê nivîskar ê ê rewşenbîr ê? Di navîna min de nivîskarê rasteqîne. Ew nivîskarê ku bobelat wî xurtir dikin, wî xurtir dikin. Em karin nimûna jî bînin. Em ê nimûnakê bînin, em bêjin Yilmaz Gunê. Di hundirê hepsê de, di hundirê zindanê de xweştirîn filmên xwe derxistin. Musa Enter. Musa Enter. Serdema anika Sema Demirtaş. Belê. Belê. Dîwanek çire berhev çîroka berî gelek gelek nimûne li cem me hene. Lê nivîskarê rasteqîne. Ez behsa nivîskarê rasteqîne. Dîsa em diverin xala sereke wêrekî. Wêrekî. Wêrekî ji tişta re lazim e bi rastî. Helbest li gor te tê wergerandin. Ew xwe tê wergerandin. Her kes dikare wergerandin. Bes li gor te. Tu dibînî wê bi serkeftî bi helbest were wergerandin. Wê ew ew asta xwe ne neyê kuştin. Ew bi sûretê wê, ew hevgirtina zimanê wê, ew nefesa wê çawa tu dibînî? Ana bi me re derbas bûye. Gava helbest tê wergerandin. Em bêjin meselen em ê ji kurdî bikin erebî. Divê di rihê wî zimanî bideyê heta serkeftî be. Belê nikare bi rihê wî zimanî bideyê helbetê ne serkeftî be. Ti helbestekê ji erebî bîne kurdî divê di rihê zimanê kurdî bideyê heta dikaribe yanî ji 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 nemetê wergerandinê tu nas dikî derket. Ti rihekî kiraskî ne te lê kir. Bi rastî tê tê wergerandin. Lê ew. Ti lê zanebûn jê re lazim. Belkî ser ê wergêr jî Zanebûn kesin wergêrin pispor wergêrin pispor lazim in. Yanî wergerandin gelekî zehmet e. Rastî min. Xwe hunerek e, zanistek e. Rastî gelekî zehmet e. Ana ezmûna me heye di di karê me de heta em hin tişta werdigerînin. Gelek pisporî jê re lazim e û xibret jê re lazim e û bi sala ye dûm dike. Gelek hin bi hêsanî wergerê diwerin û. Û hinek hene bi hêsanî lê dirin na ne wilo ye. Lê ew nirniya wan şaş e. Ji ber ku werger tu zanistek û hunereke bi serê xwe yî wek wan zanistê din jî. Em vegerin têkiliyên navbera nivîskar û rewşenbîrên me yê Rojava. Belê. Dîsa em vegerin wê xemsariya di navbera wan îro ro di rewşên lo hestiyar û hesas û gor civak û milet hewcedarî yekîtiya pênûsê yê berî her tiştî. Sedema yê çi ne? Tu jî nivîskarek û rewşenbîrek ji van kesa yî. Belê. Gor te sedem çi ye? Bi rastî li gor tiştê Em çopîn. Ku me dît. Ez xwazim tu bêjî em ez zanim xwe. Li gor ez çopînim. Gor tiştê ku me dît. Belê. Û em di nav de bûn jî. Belê. Yani belkî tu jî zaniba vê rewan. Belê. Yani bê çilo ev dezgeh hatin avakirin, bê çi çi şax, kîja şax jî kîja şaxê çû. Êşa sereke yek jê siyaset bû. Darkê siyasetê di nav nivîskara çû hat bi rastî ew perçe kirin. Ya di dua hin yani çilo ez ser bêjim yani tiştek milba nivîskarê me yê Kurdî sed mexabin yani xwezî ne wilo vaye. Lê belkî ew jî sedemên wê hene. Ana tu têkeve kuraya wê de. Li horbîniyê biger sedemê hene. Yani ez ezî. Ez ezî enaniyet. Giştî. Gelekî li cem nivîskarê Kurd hebû tişkî ecêb yani tu ro disedimî li ber. Rastî yani ciyê mexabiniyê bû. Yani gerek ne wilo baye. Yani ev xemsariya han û ev têkiliyên sar di navbera wan ve Yani gerek armanc yani rewş daxwaza yek yek dezgehek. Pispor û serkeftî û tu ji wê re ava bike. Wextê ji bo ne tiştekî din tune yî ha. Ew ezîdî, ez ezîdiya a a kesane wê tenê di gumana min de yanî hişt gelek şax û paq ji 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 van dezgeha çêbin û dûrî hev herin û heta şerê hevdû jî bikin. Yanî ev sedema bû ezîdîtiya wan bû û a dua jî siyaset bû û a siya helbet gelek nexwediyê meselê ketin meselê di mesele xera kirin. Yanî gelek ne nivîskar bûn. Yani berhem me berhemê wan dişopandin ne nivîskar bûn. Lê ketin yekîtîkê de. Ketin yekîtîkê de. Ji ber berjewendîna. Aha, bûn nivîskar dengê wan çêbû. Dan pêş. Û ketin pêş di. Ji xwe mesele xerab bû yani. Belê. Em ê te fireh nakin. Ji min kulê xwe jî fireh Erê nakin na. pêre. Ma mesele gelkî dû dirêj e bi rastî. Berî çend Naxwaze têkevin û berî binî. çend rokî salvegera yekemîn ya helbestvanê gewre Ferhadê Ecmo bû. Ma Xwedê rê be. Ma Xwedê bi heman rojê di mixabin hunermendkî min ê gewre cîsek ew jî çû ber livaniya Xwedê Selah Osê di heman rojê de bû. Ma Xwedê. Her du her duan bêdeng koç kir. Ta ku dibêjin hunermend Selah Osê heqê bilêta wî teyarê tune bû ku here xwe li Şamê mualeca xwe bike ji nexweşiya ewa pêr çêbû. Ta kengî wê çarenûsa nivîskar, wêjevan, helbestvan, hunermendê Kurd di vê asta han de be? Heya kengî wê milet li wan xwedî dernekeve? Sedema yê çi ye? Li gor te dîsakê. Belê. Yanî em wextên behsa te ev navê te kerem kirin te gotin bi rastî yanî em zeyek wan di huner Di huner û helbesta Kurdî de. Helbesta Kurdî de bû yanî helbestvankî wek Ferhadê Ecmo. Helbestvan Ferhadê Ecmo dibêjin mîrê helbesta stranî nav kirin. Belê bi rastî. Bi rastî mîrê helbesta stranî bû qamek bilind bû di helbesta Kurdî de. Û Selah Hosê jî ji xwe yanî hunermendekî kevn e. Yanî gelek ji me min ser stranên wî. Belê. Slavê te gihane min. Slavê te gihane min. Yanî em mezin bûm ser dengê wî. Belê rast. Yanî gelek cihê hurmetê vana, cihê teqdîrê vana. Bêtir qedir ji wan hatibe. Ev kê tê xwestin? Bi rastî ev bêtir ji dezgehên ê ê ê desthilatî tên xwestin. Yanî desthilata heyî gerek yanî bêtir xizmet ji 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 nivîskarên di di vê rewşê de kiribana yani wekî wek Salah Hosê bi rastî gerek xizmet xizmet cêr bû helbet Lê mixabin piştî xizmet xizmet cêr bû ana ez nas dikim deverin hene mesela ana wek wek dezgeha a arta a geşepêdanê hinek alîkarî pêr kiribû. Bi rastî lê lê dezgehên ê rewşenbîrî kanên ew dezgehên ê ê Ê ê girêdayî desthilatê û negirê ew yanî gerek wan wan ê hunerî dezgehên ê hunerî jî hene. Yani gerek wan alîkarî kiribaya. Alîkarî nekir. Sed mexabin li ber ez rewşa îzan bê çawa. Belê em hinkî lê guhdarî bikin. Silavê te gihane min li ser sere û li ser çavan Ew mektûba te giha min li ser sere û li ser çavan Silavê te gihane min li ser sere û her du çavan Ew mektûba te giha min li ser sere û li ser çavan. Belê spas ji bo hevalê me kontrolê jî ji ser vê stranê. Birêz Xal dema me derbas bû bixwe. Ev du pirsên me mane ez naxwazim wan wilo bihêlim. Belê kerem bike. Û em ê dûra helbestekê jî bixwînin û belkî em li strankê jî guhdarî bikin ji helbestên te. Gelek yekîtiyên nivîskara hin li cem me, me bi nav kirin 5-6 heb çêbûne. Li gor te bi erkê xwe radibin ji hêla endamên xwe ve. Bi rastî soza didin lê wan Zelalî. Pêk naynin. Belkî hinek ji wan imkaniyatê wan ev bin yanî. Û ê imkaniyatê wan hene. Û ê imkaniyatê wan jî hene li ser guhê xwe re davêjin. Guh didin tiştin din. Yanî gelek pera li ser tiştina xeş dikin. Yanî helbestvanek wereqak dibê dîkayî tune yî. Ê her meselen bi hezarê dolara yê ser tiştna xeş bike tiştin vala. Û nikarin dîwanek wî çap bikin. Dîwanek wî çap bike ya alîkariyekê vî vî nivîskarê re bike. Yanî ez nas dikim. Em Ez naxwazim bi nav bikim bi rastî. Ez nas dikim. Yanî cihê şermeyê ye bi rastî. Cihê şermeyê ye û gerek ê berpirs di ber vê yekê de yanî li ser xweşik bisekine vaye. Ev gerek wilo wilo derbas nebe. Yani 3-4 em bêjin ê sereke sê heb hene. Nivîskar im bi qedr û qîmet ez wan nas dikim. Feqîr in di mala xwe de. Yanî alîkarî ji bo çapê alîkarî wekî din bi wan nebûye û bi hezarê dolara hatine xeşkirin li ser tiştin. Festîval in rok û dudo û derbas bû te nas kir. Yanî karîbûn tiştin din kiribana ji pê vêna. Ev rastiya gerek merov bêje bi rastî merov ji jê netirs û jê fedî neke jî. Yanî ê berpirs di ber vê yekê di gerek bê bê muhasebekirin. Divê ku festîval jî hewcedarî serfê û xerckirinê be lê beramberî vê yekê wek te got nivîskar hene, helbestvan hene dîwanê wan heqê çapa wan lê bar e. Guh bidin wan, ji wan re çap bikin, wan bidin pêş, wan miqatibin. Ji bo ku ew jî çarenûsa wan ne wek her du hunermendê me be. Belê. Pirsa min dawî birêz xal dibêjin erebî. Xwe gotin erebî dibêjin welle zemen şi'r wan ka dem dema romanê ye. Belê. Vê yekê re ye. Bi rastî ji ji wek dibêje ji ji qîdem de min qîdem. Belê. Baş. Yani şi'r ticarî namir. Helbest dimîne. Şi'r ticarî namir ber şi'r girêdayî wijdanê xelkê, girêdayî kenê wan, giriyê wan. Yani ji ez bawer nakim ki ê tim bimîne. Dibe ku ku em bêjin gi tiştin din derkevin di wêjeyê de wek ana şano heye, roman heye, çîrok heye ne? Tiştin din jî derkevin di wêjeyê de lê ez bawer nakim ku helbest bimire. Helbest dimîne. Helbest Taslih li kul zeman û mekan. Helbet. Helbet. Û hewcedarî wê mirov tim hewcedarî wê. Nama piçûk hatiye em ê bixwîn ji Îbrahîm Zaxranî dibêj Mesa el xêr li cemê ehlîne fi Rojavayê Kurdistan ehle selam min ard li xurbe Elmanya û gelek hêsir şandine. Silavê me ji bo te hene birêz Îbrahîm. Ez guman dikim gelek stranê te jî hatine helbestê te bûne stran û hatine awazkirin û li gor me li raporê guhedar kur temaşe jî kir ji hêla gelek Dengbêjên hunermendên navdar. Em ê helbesta dawî bixwînin, li te guhdar bikin û piştre yekser em ê li stranê te yî dawî guhdarî bikin û em xeleka xwe bi dawî dikin. Fermo. Ka şevîn û kanî bade. Ka me ya merzonî sade. Heye dîsa bicivin em ji zebad derbê zebade. Bistirê ceng û cirî de roj di dêrana girî de. Bistirê banke revendan koç û kerwan çûne kwî de. Bistirê ax ax welato. Mal xerab o çi bi te hato, hestiyê mêran didêre, bê hedan û bê tebato. Bistirê dil ay û ay o, ahî xwişkê ax biray o, ax civata di teqana xwîn û kînê de tu may o. Bav û dê xwişk û bira bûn, Bistirê em jev bela bûn. Em ne noka li kevira ket lê pelên badî hewa bûn. Bistirê bona hevala şevnişînên wan peyala. Ma gelo dîs heye xame biguhere rengê kevala. Bistirê ber çem û ava Heyf stêr tev çûne ava. Moriyên hêviyê me qetiyan ber serê hemû delava. Belê Xalid me bi dawî kir heger gotinek tê dawî hebe pirsek me nekiribe tiştek serê me negeriya. Dixwaz bêjî em derfetê din Spas spas te re. Hêvî dikin xelek lê te bû. Gelkî xweş bû spas te re ji xwe spas ji hemû karmendên ê bûyer FM re. Spasiya we dikim memnûn im ku we dengê me giyand dostê me hevalên me her kesê li me guhdarî dikir gelek spas ji we. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM ji bajarê Qamişlo em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename Bora bû li ser kontrolê Darîn Hesen û li ser weşana zindî Avan Cim'a. Ji xwe mêvanê me li stûdyo helbestvan Xalid Omer bû, spas ji bo wî, ji bo keda wî, ji bo hatina wî. Bora bû li pişt maykê Qadir Egîd. Ta xelekek nû û mêvanên nû bimînin xêr û xweşiyê di her şad û bextewar bin.